بارانبارینên îsal û dirûzbûna lehiyan bi temamî li akirê rewşa geşt û guzarê têk da. Li gorî ambaran li sercemê proje û cihên geştyarî li akirê pitir ji hev projeyên geştyarî ji ber wan lehiyan ziyan pêketîne û niha beşek ji wan projeyan jî karkirin têda rawestaye û ew nikarin cihên xwe yên geştyarî nûjen bikin eve û ew daxwaza qerebûkirinê dikin. Rastî êre gelek ziyaneke zor a geştî û çend kursî û mêz û tiştê me û keprê me keprek sê were qabû me çê kirdibû hemî gex û bir avê. Lafake zor şest ev dîwar tiştê rexê zadê û xir me sehsê bexwe çê kirive. Ev ciwanker û tiştê me xir çê kirive sabbe û tişt hemî çinê ra. Dawê li hikûmeta Herêmê Kurdistanê kin ku qerebûa me bû me çê keteve. Yani bes êre welê hatiye? Êre û cêdike şöyle taybetî bes êre taybetî hemî ceptirî xir ca lafaya lê day ziyaneke zor a geştî. Pitiriya van projeyên geştyarî welatiyan bi parên xwe dirûzkirîne û di sal de bi kojmê hezaran dolaran ziyanên darayî bi wan ketîne. Li gorî gotina rêveberê Rêveberiya Geşt û Guzara Akirê wan nivîsarên xwe li ser van ziyanan gihandîne cihên şolejê. Weger ev welatiyê nehêne qerebûkirin, îsal di bandoriyeka mezin li ser kerdê geşt û guzarê hebîtin li hatina geştyaran bû vê deverê. Me pirêka xwe ve wek Rêveberiya Geşt û Guzara Akirê ew raportên bingehê bergirî şaristanî ke lijna texmîniye û bû me virê kirîn, me yê bilind kirîn bû cihên peywendîdar eger şiyan da hebin da qerib bû wan bête kirin çunke eger nehêne çêkirin dê kartêkirin hebî ser rewşa geşt û guzarê ev sala û em yê nizîkî mewsimê geşt û guzarê bîn. Akireyek ji wan bajêrana ku salane bi hezaran geştyar qesta cihên geştyarî dikin. Li îsal eger rewş bi vê rengî bimînîteve ev rêje dê gelekên bîtin û beriya çend salan jî çendîn projeyên geştyarî beryara dirûzkira wan hatbû dan. Lê hêşta dest bi çêkirina wan projeyan nehatiye kirin û evên ziyana lehiyê jî pêketî hêşta nehatîne nûjen kirin. Dilberî Nixazî, Kursat News, Akirê.